Suheyla Elî ya çar salî ev çar roj in li Nexweşxana Gel ya Hesekê ye. Ji ber vexwarina ava tankeran bi jehriyeke giran ketiye. Meta wê dibêje ava nepaqij ji bo vexwarinê li Hesekê tune. Ya kirînê buha ye. Di encamê de zarok û mezin nexweş dikevin. المي ملوث. Av ne paqij e. Ev zarok hemû ji vê avê nexweş in. Bi nêrîna we ev av saxlem e? Na. Ne paqij e, ne jî parzonkirî ye. Piraniya xelkê ne elektrîka wan heye ne jî parzona avê li gel wa heye. Ew rasterast ji tangarên avê vedixwin û hemû zarok nexweş in. من المي. Krîza avê li Hesekê ketiye sala pêncan de, ji dema ku Tirkiye stasyona Elok di êrîşa 2019 de kontrol kir. Ji wê çaxê ve ava paqij ser 1,3 milyon mirov hatiye birîn. Piraniya wan jin û zarok in. Rûniştvanên Hesekê neçar in ku avê bi riya tankeran bikirin. Lê ji ber ku çavkaniya vê avê ne diyar e, ew dibe sedema nexweşiyan. Rêvebirê beşê hewarçûnê li Nexweşxana Gel li Hesekê dibêje ku piraniya nexweşên serlêdana nexweşxanê dikin zarok in, ku di encama ava nepaqij nexweş dikevin. Ji xwe piştî ku ava ku li bajarê Hesekê qut bû, gelek nexweşî çêbûn, wek nexweşiyê iltîhab kebid a ji xwe weya diriya xwarinê rû diriya avê re dineqile. Li gorî daneyên fermî yê nexweşxanê, di meha heftan de beşê hewarçûnê di nexweşxanê de 600 nexweş derman kir, 400 ji wan zarok bûn û sedema serekî ya nexweşiyê jî vexwarina ava nepaqij e. Teqrîben dor 600 halî gorî me ihsa çêkir hatiye nirê îsafê. Teqrîben me qeyîman dor 400 halî jê zarokê biçûk in bi emir. Vê mehê em dibînin hejmarê nexweşiyê bêtir dibe. Ji xwe pirê wan ishalat in, iltîhab em'a in. Ev halatê wilo pir muracaa me ji vê dikin. Bi rastî dextek dexit li cem me wek li xesta gel li Hesekê çêbûye. Dema Dengê Amerîka pirsa çavdêriya ava tankeran ji saziya ava Hesekê kir, karbidestên rêveberiya avê gotin ku ew madeya klor didin xwediyê tanker û bazirganên avê, lê ew wê klorê bi kar naynin. Ji ber wê jî niha xalên kontrolê li kaniyên avê hatine sazkirin da ku çavdêriya klorê bikin. Li gorî pisporên saxlemiyê wê ev gav têra çareseriyê neke. Suheylaya çar salî wê rehet bibe û ji nexweşxanê derkeve. Lê bi hezaran zarok wek wê rojane ji ber ava nepaqij di jêr gefa nexweşiyê de ne. Zana Umer, Dengê Amerîka, Hesekê.